Silav rêz otomobîlê Zênêja ji Mêrdînê ji deriyê Meşkîna û bi xêr hatin kanala otomobîla min. Em îro jî bi mêvaneke xweşik li pêşberî we ne. Mêvana me Leona Seatê ye. Werin em hev re vê mêvana şêrîn ji nêz ve nas bikin. Otomobîlê Zênêja wek hûn dizanin Seat markeyeke îspanyolî ye û di heman demê de jî markaya Volkswagenê ye. Jixwe ev model di bin platforma Enkubeyê tê avakirin ya Polo û Golfê. Di heman demê de ev model raqîbên wê yan pismamê yan jî dotmamên wê Audi A siya Volkswagenê û di heman demê Golf, Golfa Volkswagenê û Skalaya Skodayê. Otomobîla Zênê ja îro em ê kaputayê vekin ku em kêmasiyek wê heye. Modeleke şeklî wê otomatîk tune ne û divê hûn alîkariya vê ya wê bigirin wilo. Ev 110 belgîre ji xwe yek sifir motorayê dema ajotinê wê behsayê bikin. Yani modelek wilo de çawa ev izolasyona tune ye veya tiştekî ecêb bi rastî ji bo wilo nîşanî we bikim vekir û ji xwe ev li ser wê qapax tune ji bo parastina wê hûn dibînin. Bak tune ev motor sê silîndir e, benzîn e. Em niha ji ber ku benzîn ji xwe zêde deng jê dernakev dema ajotinê de em ê behsa motorayê bikin. Niha jî em derbasî şikr û şemalê wê bin. Û ez tiştekî din nîşanî we bidim. Ti carî wilo pêlê nekin destê xwe dibik vir bipelixê wilo bigirin. Heta ji we hebe vî şiklî bigirin ji bo kaputa we baştir e. Şikl û şemalê wê ev model nifşa çarem e tê hesêb û ya yekem 1990 de hatiye avakirin herî dawî jî îsal hat makyajkirin û ev model gelek xweşik bû. Em pêşiyayê dest pê bikin wek ê hemû diyên Volkswagenê de ev du xet gelek xweşik in û modelê sportîk nîşan dide û ev serradeyê wê gelekî mezin bûye. Ev logoya wê se ji ji ewa sikak yan koçek kolanek li İspanyayê heye Diago ji wê sikakê werdigire. Ev kromên derdora wê gelekî xweşik bûne, helbet vê serredê gelek mezin bûye û van ledên wê hemû fûlên gelek xweşik hatine. Em ya din de jî nîşan bidin ku nêzîk bidin. Ev ledê wê nîşan bide. Bala xwe bidin ev dîzayn, ev desenê ku li vir çêkirin evane hemû yê nû ne û yê hundirê wê jî yek krîstal in. Gelek xweşik hatine. Şikr û şemalê wê pêşî wilo ye em niha derbasî kêleka wê. Niha jî em kêleka wê ne ez dixwazim mifta wê nîşanî we bidim. Wek av Golfê û a Octaviayê gelek xweşik e bi vî şiklî ya nû ye yek krîstal e û piyano bilek hatiye xemilandin. Gelek xweşik e. Niha em kêleka wê jantê wê 16 ne ji bo wek me dê berê de jî got çiqas jantê wê biçûk bin ji bo spansor ji bo konforê baştir in. Ev xelekên derdora wê û ev elemyona wê jî gelek xweşik e û logo jî çixwe nîvekê wek her modelê. Kêleka wê zêde nehatiye guhertin. Dirêjbûna wê 4 metre û 3 santîm wan e li gorî ya beriya xwe hinekî 3 santîma hatiye dirêjkirin firekirin. Di vir neynikê wê yî cotî bi xwe nayên pêçan, otomatîk xwezî bihatana pêçan û sînyalê wê yî ji bo peyabora jî tune ne ew jî kêmasiyekê ku ça wilo kirin em jî fêm nakin û deriyê wê wek ê modelên wê yan pismamê wê û dotmamê wê bi xwe nayên girtin û nayên vekirin inca hûn dûmeyê vekin û bigirin. Kêlek dawiya wê ji xwe ev Camên dawiyê bi xwe otomatîk ronî dibin û tarî dibin gorî ronahiya rojê. Niha jî em derbasî dawiya wê bibin. Niha jî em. Dawiya wê ne dawiya wê gelekî xweşik wek Grandland X-a Opelê ye ku berê bedanesîna kiribû hinek dişibe Porsche jî. Ev seranser ev stopê wê dawî seranser çêkirin lê seranser vê nakeve tenê helbet vir vê dikevin û yê dema tu pêl frênê jî dikî vana vê dikevin yê mijîn di heman demê de û reflektorê wê jî xwarê ne. Yawa wê hat ji xwe gelek makyaj kirin ev logoya wê û li jêr jî navê wek ê modelê din de vêya de hat guhertin wek destnivîs hatiye nivîsîn gelek xweşik e navê modelê gelek xweşik e. Kamera wê ne li vir e li vir e balkêşê nava li vir e bi şeklî. Û li xwarê jî ew egzozê wê henenka tune ne. Xwezî hebûna wana gelek kêfa min ji wan tê. Û babira wê jî ya kêlekê ku bi ewa hatiye xemilandin. Piyano bileka hatiye xemilandin. Vî kêlekê wê û ser wê jî bi vî awayî. Cama wê dawî jî gelek xweşik e, sportîf e. Niha jî min derbasî baxacayê bi baxacayê wek ê wek Passat a Volkswagenê ve dibe. Vî awayî wek ê Volkswagenê modelên wê. Baxaca wê 380 lîtreyî dema paldankê wê radidît jî dibe 1301 lître. Vî awayî em niha di baxacê hûrgiliyên bine wekî hemû Volkswagenên de ev Qenceyên wê hene ji xwe li vî alî bi vî şiklî û vir flaşik wê heye ango empûlek wê heye ledik wê heye û li vir wek dexlekê heye û li herî jêr jî Vir jî step yan plastîka wê Ez awayî nabînim. Yani gorî ewa wê çima 18 înç e ev jî çike ecêb e yê wê 16 ne normal lastikê wê veya 18 berê zirav e. Bî awayî hûn karin di vir jî eşyayên xwe cê bikin. Wek me got zêde wekî din tiştekî din tê tune ye. Baxacayê vî şiklî baxacayê bi hêsanî tê girtin. Li vir wek piştekan çêkirine. Li vir aliyê rastê û çepê vî awayî dikarin hêsanî baxacayê bigirin. Niha jî derbasî dawiya wê bibin. Niha jî em dawiya wê ne. Ev paldank li gora min hatine. Amadekirin bêrikên wê hene, mesafeya wê gelekî fireh e. Ya pêşiya ta hîn firehtir ya din ya ajovan. Li vir wek yê hemû yê Volkswagenê modelê wan de tunela şafê gelekî zêde yê bilind e. Ji bo yê wek yê rêwiyê nîvekê em derbasî nîveka wê bibin. Bi vî awayî ye hinekî divê yekî biçûk bi zarok bi wek zana be. û tê tê de rehet bibe. Li vir du heb menfezên klîmayê hene. Tu dikarî vana gorî xwe areste bikî, jor jêr ya ji wan bigire û du heb eyarkirina pileya germayî yan jî sarbûnê dikarî eyar bikî û du heb tîp C van dibêjin USB ne vana yê nû ne gelê xweşikin dawiyê de hene. Îzofîksên wê li vir hene û li vir hene. Ji yê din cudatir ev ne qapax in, bi zincîrê vedibin û bi rehetî bi hêsanî hûn dikarin bigihêjin wan. Vana jî wilo ku di binî de ne ji bo yê nîvekê ku rûdinê bo konfora rehetiya wî gelek baş e. Ev ledên wê yê hundir yan pûlê wê bi destanî ne, vî awayî navemirî. Pêl dikinê vedimirî vêya venemirî, wa vêya vêket. Û ev tiştekên wê yê hundir ji bo ku destê xwe bidin li vir qenceyek heye ji bo cil çekên we li vir jî heye gelek xweşik e û li vir hebe gelek baş e ji wan hez dikim. Dawiya wê û ji ber ku sanrofayê tune ji xwe mesafeya serê min û tawanê gelekê najim derbasî keresteyên derî bibin ev elemyon e ne krom e û li vir hemû hişk in berê hinekî Desen yani dîzayn tê de hene. Hoparlorayê de di cî heye, jor jî jêr jî heye. Û ev camayê ji xwe derbikê de vedibû tê girtin û li vir jî çermeke çêkirî ango sûnî heye û li vir jî ji bo qedehên lître û nîvek jî dikevî hema bi zorê belkî lê ê biçûk bi hêsanî dikevinê ev hoparlorê gelek mezin e. Dawiya vî awayî niha jî em derbasî kokpîtayê bibin. Pêşiyê behsa deriyê wê bikin. Ev dawiyê di van qumaşên bi desen, dîzayn tune ne. Wana cê ku destê meriv digihê jî xweş e. Vir hişk e mixabin. Û çar di şibakên wê jî camê wê jî otomatîk vedibin û ev kilîta ji bo camê venebin û ev jî eyara Neynikên cotî ye. Li vir jî wek dawiyê cihek biçûk heye ku hûn dikarin eşyayên xwe têxinê û li vir jî hoparlor heye. Em de em ê testa dengê wê jî bikin û li vir jî çermê çêkirî ango ê sûnî li vir heye. Dema em tên vir Qumandeya faran ya nû yê Volkswagenê li vir heye, ne êdî fizîkî ne û li jor jî ev wana karin gorî xwe areste bikin ku dora wê elemyon heye, hûrgulîya elemyonê û menfezê klîmayê ê ku hûn karin guherbar heye û ya li jorê jî hewadarkirina sabît heye. Dema em tên ser direksiyona wê, direksiyonek gelekî xweş Meriv pêşwaziya meriv dike ya sportîk hat guhertin helbet li vir nîvekê logoya wek me got Diago cadeyek li Îspanyayê heye û ji xwe Leon jî ez ne şaş bim navê bajarekê Îspanyayê navê modelê ji wir digire û bin de jî balîfên hewa hene. Li vir dûmeyên vir ev sabîtkirina suretê ye û ev jî asîstana wê heye. Vana mesela lane assist a ew kê taybetiyek wê mê mê niha bisepînin jî. Dema li bo xetên rê ku te derbas dike ew bi xwe we serrast dike te dûre hişyariyê dide piştî çend tişta. Sabîtkirina suretê heye hûn karin vana li vir biguherînin helbet û sînorkirina suretê heye û front assist jî dema ku hûn nêzîkî otomobîlekê dibin û frên nekin ew frên dike otomatîk ev taybetiyê gelek baş e. Em Hatin ser heykum hatin wir em behsa wê dewam bikin. TFT di nîvekê de TFT ekran jê re dibêjin. û analog heye ya ser wê de pakêta ser wê de ev ya style style plus bû. Ya ser wê de jî ya dijital heye xwezî ya dijital ne bijarte bûne ango ne opsiyon bûne. Di vir ji xwe nîşaneyên yên yê girîng di vir herareta wê heye ya din jî ya nîşaneya mazotê heye. Niha em bên vê ekrana vir jî di vê pakêtê de 8.25 înç e. Ama me her tişt tê de hene gelek cê wê jî xweş e. Ev ya menuyê ev jî radyo yan jî medyayê va telefonê ye. Ev jî ya Apple Car Play heyî û Android Auto heyî tê de û ev jî ya stên eyarên otomobîlê hene û ev jî Dîsa hûn vana ESC û front assist hûn karin vana vir betal bikin yan jî hûn ew bikin hûn karin li vir jî destanî çêkin û van taybetiyê wê din hene. Ev ekrane gelek xweş e û di vir aliyê rastê û çepê jî ji vir hûn karin ekrana wê bigirin vî awayî û li vir jî ji bo radyoyê wan eyarkirina dengê wê û li vir jî a muzîkê heye. Dema em dadikevin xwarê li vir ewa wê cihê wê xweş e ya çarîna wê yan jî flaşora wê û li vir jî klîma wê sê hebin xwe dawiyê de jî hebû li vir hene û dawî di her du aliyê wê de jî vir û vir heye. Û dema ku em dadikevin jêrtir USB du heb USB hene ji wan dibêjin Tîp C yan C tîpî hene û li vir jî ya di vê pakêtê de jî bê kablo şarj dike. Divê telefon ne şarj bim iPhone bim bo ku şarj bikin. Û start stopayê li vir e gelek baş e û li vir jî hemû tişt cih nirxandine dorayê elemyonê û ev ji xwe ya otomatîk e heft fitêzê wê hene. Û li vir kîlîta navendî a deriya li vir e ne li kêlekê ye û ev elektronîk ya desta ye û auto hold heye. Dema em tên vir ji bo du hev cih hene ji bo qedehan vinekî din firetir vinekî din biçûktir e û ev paldankan milan bi vî awayî hinekî Fireh ne xerab û şoketik 12 volt li vir heye. Dikarin vêya li gora xwe vî şeklî jî eyar bikin. Wekî hemû modelên Volkswagenê. Dema em tên vir dexlik wê heye gelekî fireh e. Berê hundirê kumaş tune ye û li jor jî beşek din heye. Wek zirêdiyê heye ev jî taybetiyek e. Vir coreyê wek karbonê heneka henin seranser heya ji vir dest pê dike heya vir ev jî gelek xweş dike û li vir jor him nexşandî him jî nerm in gelekî nerm in gelek xweşik in. Dema em tên jorê jî tiştên xweş pêşwaziya meriv dikin. Ledin û destanînê gelek xweşik in. Mesela dema em pê dikin vêya Hemû vê dikevin, çar heb jî vê dikin. Dema hûn pê dikin vî awayî û vêya vê dikeve dema hûn vê dikin vêya jî vêya vê dikeve. Ey se os heye ev jî taybetiyeke girîng hemû modelên Volkswagenê heye. Dema xwe dêne qeze bibin pê dikin vêya alîkariya we dikin tên bi hawara we de. Li vir de jî neynikên wê led e û gelekî xweşik wed ê Volkswagenê di hemûyan de. Tiştekî ku me ji bîra kir tineyî niha derbasî ajotinayê bibin. Niha berî ku derbasî ajotinayê bibin êwayê nîşan bidin. Ev ya gopala wê fitêzê gelek xweşik e di yê platforma Enkubeyê tên avakirin hemûyan de heye ku wekî ya Porsche ye di yê din Skodayê jî mesela Octavia de jî hebû û Kamikê de jî hebû yê nû hemû da ê makeşkirî yê nûjen de hene. Mê niha kamerayê dawî nîşan bidin vî awayî gelek ne xerab e. Derkevin jî. Em behsa motora bikin. Motora wê taybetiya vê jî multi hîbrîd e. Gelek baş e. Me berê di Octavia de behs kiribû. Dema ku tu di kaşan de yan jî tu bêl dike frênê em ê nîşanî we bidin. Ya enerjiyê depo dike ji bo motorê alîkariya van ev sên elektronîk enerjiyê depo dike wek we di dema ku di kaşa de yan jî dingê we ser frênê ye motor disekine û enerjiyê depo dike ev taybetiyeke gelekî baş e û 110 belgîr wek me got yek sifir e vane yek sifir ji wan nedersin performansan gelek baş e disit torke diberîne û sifir sedê wê 10.5 saniye ev jî gelekî baş e. Li bo suspansiyona wê li pêşiyê Macpherson û di dawiyê jî kevana elezyonê ewa wê gelek xweş hatiye eyarkirin ji aliyê endezyarê Volkswagenê ve. Şewata wê nav bajar 6.3 lître ye û ya derveyî bajar jî 5.3 ye. Ev li gorî standartên daneyên febrîqeyê û ji ji saziya enkûbeyê ya ku testa otomobîlan ewlehiya wan dike 5 stêrk stendiye ew jî gelekî baş e. Wek me got wekî din tiştê ku em nîşanî we bidin taybetiyek wê heye me got lane assist heye ku şopa ewa dide dide xetên rê niha di vir ew ê ne tam ne diyar in nîşanî we bidin li vir ew nabe xetê wê ji bo ku ne diyar in em nikarin wê taybetiyê nîşanî we bidin gelekî baştir dema ku hûn hûn wilo hûn gayiz dibin hûn tên aliyê çepê yan jî rastê ew xwe. Direksiyonê ji aliyê vî alî dikişîne û di nîveka xetên cadeyê de sabît dike û front assist jî hebû me got dema ku tu nêzîkî otomobîla pêşiya xwe dibe ku tu xayîz bibe yan ji bîr bike frênê bike ew bi xwe otomatîk frênê dike ew jî taybetiyeke gelek ji bo ewlehiyê gelek baş e. Wekî din ji xwe vêya xîtabî ciwanan dike û modelekê wek Golfê, wek A sisiya Audi'yê û skalaya Skodayê. Me got ji xwe wek pismamê wan û dotmamê wan an gotî hesêb. Suspansiyona wê ji ber ku jantên wê 16 ne me got gelek baş in ji xwe me gelekî atoz jî. Gelek baş e. Û wekî din tiştê ku me ji bîra kiribe hûn dikarin şîroveyan de binivîsin. Niha em ser rêya Mansûriyê ne, dikarin ber bi Yenîşehîr ve. Ez û Erdal û lawikê wî Şêrîn Zana em xatirê xwe ji we dixwazin. Heya vîdeoyekê din bibîn xweşiyê de li hêviya me bin. Gulê hatî refekî bas.